Di jiyana mirov de gelek zehmetî hene. Lê hin êş pir girantir in. Ew jî êşa nexweşên kanser û telasîmyayê û êşa wan kesên ku perçeyek ji laşê xwe winda kirine. Navê min Ehmed Hacî ye, ez rêveberiya Nexweşxaneya Heyva Sor a Kurd im, beşê kanser û telasîmya. Di dawiya 2023 de Heyva Sor a Kurd gavek gelek mezin û pîroz avêt bo nexweşxaneya li bajarê Qamişlo vekir, taybetî bi nexweşê pençeşêr û telasîmya. Heta ana nêzîktiya 970 nexweşê pençeşêrê ê kanserê cem min e û nêzîktiya 450 nexweşê telasîmya. Taban ev nexweşê henê tên cem me nexweşxaneyê cureyê kîmawî distînin, tên tehalîla çêdikin, tên doktora dibînin, ji bo nexweşê telasîmya kîsê xwînê dibin, dermanê hesin dibin. Ev heme xedematê me gotî bi rengekî bê pere tê qedimandin li nexweşxaneyê ji bo nexweşayê. Bi rastî gelek astengiyê me hene, destpêkê di milê madî de. Heta ana ti sazîk resmî, ti rêxistinek navnetewî, ti rêxistinek mirovî dest û alîkarî nedaye nexweşxaneyê bi rengekî wî em bêjin mubaşir. Lê mixabin em jî heta ku em karîbin em ê alîkariyê bidin van nexweşê henê. Bi rastî ev nexweşxana henê ji gel ve bû wê bi gel jî rabe. Em we dawet dikin ku hûn alîkariyê bidin di va sindoqê teberûh de ji bo em dest bi dest alîkariyê bidin nexweşê xwe û dest bi dest alîkariyê bidin zarokê xwe yê nexweşê telasîmya. Ji xwe ez Zinar Hisên, Rêveberiyê Merkeza Atraf Sinaiyê ya Heyva Sor a Kurd. Ji xwe ev merkeza me ji 2022 de hatiye avakirin. Heta niha nexweşê ku me îstiqbal kirine zêdeyî 5000 e û beşê ku em diqedimên jî beşê me yê fîzyayî, de'm nefsî û atraf sinaiyê çêkirina ninga. Ji xwe her tiştê me jî bê pere ye, mecanin e. Yanî terefê ku meselen tu li tu li merkezê xas çêbikê hezarî heya 2000 dolar 3000 ser hala nexweş dimînê ku çêbikê. Vê derê em bê pere dişuxulin, mecanin e. Em bengewazî dikin ji gelê xwe re bi di riya sindoqê me yê teberuatê de arîkar bibin. Ji bo ku em va kesê ku parçek li laşê xwe dane, em bi wan re bine arîkar jiyaneke nû ji wan re bidin avakirin.